Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez hêvî hûn tev dê baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Zarokên hêja û delal, em ê îro bi hevdû re dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me çi ye? Nexweşxane. Dema ez dibêjim we nexweşxane, li cem we di hişê we de di mêjiyê we de çi çêdibe, çi watê li cem we dide? Ka werin em ê bi hevdû re niha nas bikin nexweşxane çi ye û ji bo çi ye? Em ê bi hevdû re niha nas bikin. Ji xwe zarokên hêja û delal destpêkê ka hûn ji xwe li vê wêneyê binêrin. Hûn çi dibînin li pêşiya xwe? Ev wêneya zarokekî, ev jî wêneya çi ye? Nexweşxane ye û bijîşk di rex de ye, ev jî kê? Tirimbêla nexweşxaneyê ye ne? Ka werin hev hevdûrê nas bikin nexweşxane çi ye? Ji xwe zarokên hêja û delal nexweşxane ew cihê ku karê tenduristiyê tê de ye tê kirin. Dema em nexweş dikevin em diçin nexweşxaneyê ne. Ew cihê ji bo tendirustiya me tê çêkirin, tê karkirin nexweşxaneyê de. Ji xwe zarok no dema ku em nexweş dikevin ne em diçin ku dê? Em diçin nexweşxaneyê. Çi nexweşxaneyê heye? Bijîşk ne? Bijîşk li me dinêrê. Dema bijîşk li me dinêrê li dengê dilê me dinerê ne? Dema ku tê cîha amûrek pê re ew amûr denê ser dilê me. Dengê dilê me guhdar dikê. Kî yê evê wilo dikê? Bijîşk e. Ji xwe li devê me jî dinerê, li serê me dinerê, li her deverê me dinerê. Cihê ku em jê têşin ew dere ku em bêjin serê me têşê an jî dilê me têşê, em bê destê me têşê, ew bijîşk çi dikê? Bijîşk li wê dere ku têşê dinerê. Ji xwe dema nexweşiya me. Fêm dike çi dike derman ji me re dinivîsê. Na, wî derman li ser çi dinivîsê? Li ser kaxezekê dinivîsê, li ser pelekê ji me re dinivîsê. Hin caran jî ke ji me dişînin ezmûngeha bijîşkî. Em diçin ezmûneya bijîşkî. Ji xwe li vê dê em dema ew bijîşk wê ew derman ji me ser pelekê deynê ne, navê wê pelê çi ye? Kî dizanê navê wê pelê çi ye? Em bêjinê dê ew pel ya raçêt e ne? Raçêta bijîşk e. Ji xwe li vê dê dema me got nexweşiya me hêdî bê, sivik bê, bijîşk derman ji me re dinivîsê û em diçin dikirin. Lê li vê dê dema heger êşa me zêde bê, cihê ku em jê têşin zêde bê, hemşiyerê hemşiyerê bijîşk ê ku bi bijîşk re alîkar e çi dike? Derziyekê li me didê. Na, derziyekê li me didê heger nexweş nexweşiya me pir giran bê, em pir ji xwe têşin, dera ku têşê pir giran bê û êşa me, em çi dikin? Em diçin nexweşxaneyê de radizin. Em şevekê yan du şeva li gorî nexweşiya xwe, li gorî êşa xwe em li nexweşxaneyê radizin. Ji xwe zarok no divê em nexweşiyê nexweşiyê de hêdî nexweşxaneyê de hêdî hêdî biaxivin. Dema em çûn nexweşxaneyê mirovekî ji me têşê di nexweşxaneyê de yîne, em ê herin serdana wî ne. Divê û pêwist e em hêdî hêdî bi hevdû re biaxivin ji bo ew kesê nexweşxaneyê de çi nexweş be çi bijîşk bê ji dengê me bêzar nebê. Heger nexweşiyek sivik bê piştî piştî lênêrîna bijîşk dema bijîşk li me dinerê ne rewşa me dinerê rewşa me tenduristî Me dişênê malê kengî dema nexweşa me sivik bê. Ji xwe divê dermanên ku bijîşk me re dinivîsê zarokin û em ji ku dê tênin, em ji dermanxaneyê tînin ne. Dema em bêjin bijîşk ji me re derman li ser kaxezê li ser Pelikê ji me re nivîsandî me got pelik navê wêna çi ye? Raçêt. Em wê raçêta xwe dibin ku dê? Em dibin dermanxaneyê ji bo em dermanê xwe ji wê dê bikirin û em bixwin. Ji xwe dibe kesê ku di di vê dermanxaneyê de kî ne ew jî bijîşk in. Bijîşk in dibêjê kar dikin, bijîşk in bi nexweşxaneyê kar dikin tên li vê dê li cihê dermanfiroşa jî kar dikin. Ji me re bikaranîna derman diyar dikin. Kî bikaranîna derman diyar dike ji me re? Ew kesê di dermanxaneyê de kar dike. Ji xwe zarokên delal hêjar û got em dizanin di malê de dayika me bijîşka me ye. Na, berî em herin cem bijîşk di mala me de kî bijîşk e, kî me derman dike, Kî guhdariya me dike, baldariya me dike? Dayika me ye. Dayika me jî kî dema giya, mêwe û ava kulîlkan didê me, divê em bi. Dibê em zû baş dibin ne? Dema em bêjin dayika me ji me re leymûnê, ava leymûnê dikelînê em vedixwin yan ava gulan jî dikelênê em vedixwin di malê ne? Zarok, bav, dayik em hemû bi hevdû re vedixwin ne? Ji ber vê yekê divê em biya wê bikin. Em biya kî bikin? Biya dayika xwe bikin û em derman vexwin ji bo em zû rehet bibin. Ji xwe zarokên delal wek em dizanin hin caran heke em saxlem bin jî em neêşin, tu êş me de nebe di laşê me de ji bo ku em nexweş nekevin em ê pêştiya me bi çi heye? Pêwist e derziyan li xwe bidin. Ev derzî her sal hene, dema zarok çêdibin ne heyveke wî di hey wî diqedê derziya lê dixin ne heta sala wî diqedê derziya li we didin. Li dibistanê jî kê dema em diçin dibistanê refê yek derziya li me didin, di refê şeşa derziya li me didin ne. Em nexweş bin, em ne nexweş bin, em van derziyan li xwe didin ji bo tendirustiya xwe. Ka werin zarok no em ê lêvegerekê bi kurtasî çêkin. Me got nexweşxane çi ye? Nexweşxane pir mezin e. Kî tê di kar dike? Bijîşk tê di kar dikin. Bijîşk û kî dî hemşiyerê xwe, hemşiyerê bijîşk ê ku pêr kar dike, di bijîşk nexweşxaneyê de bi hevdû re kar dikin. Nexweşxane ji bo çi ye? Ji bo dema mirovek biêşê, ji cihekî laşê xwe bêzar bê, em diçin nexweşxaneyê li cem bijîşk me derman dike. Me got bijîşk li me dinerê, laşê me hemû kî dinerê, li dengê dilê me dinerê guhdar dike ne. Piştir me got ku êşa me, nexweşiya me sivik bê, wê derziyekê li me dê û derman ji me re binivîsê em ê ên malê. Lê dema nexweşiya me giran bê, em li nexweşxaneyê radizin, kengî em baş bûn, em ê vegerîn mala xwe. Em nas nekin, dibe em rêzgirtinê ji bijîşkar bigirin ne? Bijîşkê malê kî ye? Kî dizanê bijîşkê mala we kî ye? Dayika me yî ne? Dayika me çawa dermana didê me? Dema ji me re ava leymûnê didê me, leymûna dikelênê ya ava gulan didê me ne? Me nas kir di mala me de dayika me bijîşka me ye. Me anî ser ziman ku em nexweş bin yan em ne nexweş bin dibe em çi bikin? Dibe em derziyan li xwe bidin ji bo tendirustiya me xera nebê. Ka werin zarok no em bi hevdû re herin pirsê xwenirxandinê çareser bikin. Pirsê me jî pir hêsan in. Sê pirs cem me hene em ên hawa bi hevdû re çareser bikin. Pirsa me yekem çi dibêje? Dibê kî di nexweşxaneyê de kar dike? Berî wê ne, berî em bersivê bidin wê pirsa xwe li ser de binivîsin. Dibê çi? Kî di nexweşxaneyê nexweşxaneyê de kar dike. Me got kî li wir di kar dike nexweşxaneyê de? Kî dizanê? Bijîşk û hemşîyerê xwe. Ne? Ew hemşêr, ew hemşîr kî ye? Ev ê got bijîşk re alî kar e. Bijîşk û kî? Kî bêjê? Hemşîyerê bijîşk ê ku bi bijîşk re dibe alî kar. Pirsa me duyem çi dibêje? Ji bo ku em nexweş nekevin ne? Pêwîst e em çawa tevbigerin? Ka werin em pirsa xwe binivîsin. Ji bo em nexweş nekevin. Pêwist e em çawa tevger bigirin. Tevger Em çawa tevger bigirin. Kî dizane me çawa tevger bigirin ji bo min nexweş nekevin? Em ê çi bikin li tendirustiya xwe baldar bin ne? Û em ê dûrî tiştên ku ziyana bidin me em ê dûr kevin. Li tendirustiya xwe tendirustiya xwe. Baldar bin. Baldar bin. Û me çi bikin? Û em ê em ê ji tiştên ku ziyana didin me em ê dûr kevin. Ku ziyanê didê me em ê dûr kevin ne? Em werin pirsa xwe sêyem çi dibêje? Dibê nexweşxaneya bajarê we çawa ye? Bê pirsa xwe binivîsin. Nexweşxaneya bajarê we çawa ye? Ka nexweşxaneya bajarê we çawa ye zarokino? Mezin e yan biçûk e? Li hin bajaran mezin e û li hin bajaran biçûk e ne? Em dikarin bêjin pir mezin e. Li vê dê zarokino me pirsê xwe nirxandinê jî çareser kir, me pirsê xwe û bersiv da. Zarokino li vê dê me çitek me neanî ser ziman. Dema ku nexweşa me giran bêne û em di malê de bin. Em ê çawa herin nexweşxaneyê? Em ê nexweşxaneyê re biştexilin, biaxivin bi warê, ew ê ji me re çi bişînin? Ew ê ji me re tirimbêla nexweşxaneyê bişînin, em ê bi tirimbêlê herin nexweşxaneyê. Ev dema ku nexweşa me giran bê. Lê dema sivik be em dikarin herin nexweşxaneyê. Li vê de zarokino wana me jî bi dawî bû. Hûn bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke din.